Şevên Remezanê li Mûsila kevn cêwaztir e ji deverên dî. Li hinek taxan heta direngî şev çalakiyên hunerî dihêne kirin. Stran û dahwat li ber dengê muzîkê hestekê gelek xweş li cem xelkî dirust dibe. Li Mûsilê bi giştî şevên Remezanê beriya dehan salan a wesa bû, lê ev e çendîn sal e xelk bêbehir bûbûn ji evan çalakiya. عن اهل الموصل كانوا ولا زالوا. Xelkê Mûsilê ji berê ve û ta niha jî xwedanê festîval û şahiyan e û berê her sal festîvala Buharê li Mûsilê çêdibû û xelkê Mûsilê ji hunerê û kelepûra Mûsilê pir hez dikin, pir guhdanê bi kelepûra Mûsilê dikin. Berî niha ev park tije xelk bûn dihatin ji bo gol muzîkê guhdar bin. كلش حلو وانه دائما يذكرنا بالاباء والاجداد ويعني كلش. Hesteke gelek xweş e ji ber ku bîra min tê Bab û birayên min wesa şevên xwe diborandin. Rastî ev çalakiye ji bo vê neweyê gelek girîng e. Yekem car e ez beşdar dibim. Rastî karekî gelek baş e. Beşekê çalakiyên şevên Remezanê kesek dibe hekawatî yan ku çîrokbêj. Ew serhatî û çîrokên girêdayî bi mêjû û keltûrê Mûsilê ve dibêje û xelk guhdar dibin. Hekewatî ew kes e çîrokan dibêje. Ev kes beriya çendîn sala bû, serdema televîzyon û înternet nebû. Xelkê Mûsilê şevên Remezanê wisa borandin. Îro min xwest vê kesayetiyê zîndî bikim ji bo xelkê. Ev kesayetî gelek xweştevî bû nava civakê de û gelek xizmeta komelgehê kiriye. Şevên Remezanê li her cihekî bi rengekî dihêne borandin. Ji ber ku beriya dehan sala xelkê Mûsilê bêbehir bûyne ji evan çalakiyên wesa, lewma piştî azadkirina evî bajarî zehf dihêne kirin û bi taybet di meha Remezanê de û bi rêjeka berçav xelk beşdar dibin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.